Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê binpêkirinên cor bi cor têde rû didin. Ji girtin, revandin, lêdan, dizî, desteserkirina mal û milkên welatiyên Kurd. Jêdereke taybet ji navçeya Şiyê ji Rêbaz News re ragihand ku çekdarên Emşe 10,000 lêreyên Sûrî li ser malbatên Kurd sepandine û her malek bi neçarî 10,000 lêre dide çekdarên Emşe. Ji ber wan kiryaran êdî xelkê Kurd yên ku tê de mane dixwazin ji herêmê derkevin û berê xwe bidin cihekî aram. Ji bilî revandin û sepandina bacan lê li hin gundan welatiyên Kurd di malên xwe de kiriya mal didin çekdaran. Her wiha di vê dema dawiyê de jî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê diyardeyek metirsîdar derketiye holê. Ew jî firotina malên Kurdan e. Çalakvanên ji Efrînê dane zanîn ku çekdar malên Kurdan ji xwe re difiroşin û ta niha çend rewş hatine belgekirin. Yekem rewş li taxa Eşrefiyê ya Efrînê bû, her wiha duyem rewş li taxa Vêlat bû. Ji bilî wan li hin cihên din çekdar mal û milk û zeviyên Kurdan ji xwe re difiroşin. Ji bilî wê yekê bi hezaran malên Kurdan hatine desteserkirin û malbatên çekdar têde bicî bûne. Ji dema êrîşa Tirkiyê li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê, grûpên çekdar li wî bajarî di binpêkirinên xwe de berdewam in. Tekbîr! Tekbîr!